پیام ریبر پکک عبدالله اوجلان کج عالی برای محمد اوجلان و لعامد حتی خواندن لباکور کردستان بخور هیوین راوستاندنا شرانی. سرکشن پارتیا مافو آزادیان حق پاره دبیجن پیویست چک بین راوستاندن و زمین دیالوگ جنو و بی آوا کرن. شر ولاتمه ویران کر گلمه zarar dibine. Bu viyeki şer çavati sekrandı, bira bir sekrandı. Bira riya siyasi vebe, riya siyasiye demokratik vebe. Em aviye duxwazin, ji xud daxwazi û peşnere em zû eve. Li gorî Partiya Azadiya Kurdistanê jî ger pêvajoyeke nû dest pê bike jî divê rêbaz nebe dizî be û her tişt aşkera be. Ev mesaj ve yani rêyekê veke lêbelê ev rê dibe dualî be. Yani em bêjin ki û wek berê nemeşe. Ji ber wî hawî jî dibe serzemînekî garantor hebin ki li ser wî zemînê guftûgo müzakere çêbe. Partiya herî reşbîn a divê mijarê de jî Partiya Demokrata Kurdistanê ya Tirkiyeyê li gorî wan piştî ev qas kuştinan li hevatin zehmet e. Her roj si çil heb insan çi devletê bin çi Kurda bin PKK bin insan têne kuştin. Di dawiye de ev insan xwedî malbatin dêkê wahane bavê wahane yani ev birîneke gelekî kûr bûye wilo bi rehatî ev aşîtî çê nabî. Partiya Demokratîk a gelan HDP û Partiya Herêmên Demokratîk DBP giringiyeke mezin didin peyama Öcalan û dibêjin ger dewlet ji dil be bi rêya Öcalan pêvajoyeke nû dikare dest pê bike. Piraniya partiyên Bakur divê baweriyê dane ku dewlet û PKK dikarin li ser peyama Öcalan şer bidin rawestandan. Lê heta ku hêzeke navneteweyî ya mezin nekeve dewrê çareseriyeke mayînde wê pêk neyê. Maşallah dekak, Rûda û Amed.